او دردê bê derman ku ez kirimet dîn, di rêya felatê de ger çi qas biwestim, bê kêfxweş dibim, bîllahî ez nabim xemgîn. Helbestvan û şoreşgerê Kurd Osman Sebrî di sala 1905 de li Bakurê Kurdistanê li gundê Narinciyê kolika Semsûrê hatiye dinê. Piştî ku bavê wî di sala 1915 de çû ser dilovaniya xwe, ew li ba apê xwe yê ku bû serokê eşîrê mezin bû. Piştî serhildana Şêx Saîd, Osman Sebrî û du apên xwe têne girtin. Apên wî Şükrî û Nûrî di sala 1926 de têne dardakirin. Piştî ku ji zindanê derdikeve, diçe Rojavayê Kurdistanê. Di nava xebatên tevgera xۆybûnê de cih digire. Di kovara hewarê de li ser gelek mijarên cihê dest bi nivîsandinê dike. Gelek helbestên wî têne çapkirin. Di sala 1957 de apê Osman bi gelek welatparêzan re di xebata damezrandina Partiya Demokrata Kurdistan a Sûriyê de cî digire û wekî sekreterê partiyê tê hilbijartin. Osman Sebrî heta dawiya jiyana xwe xebatên Kurd û Kurdistanê meşandiye. Osman Sebrî roja yazdê çileyê paşiya sala 1939 de wefat kir. Gora wî li gundê Berkevirê li Rojavayê Kurdistanê ye.